Gelo di her serdemê de mürşîd hene? Her serdemê de mürşîd hene. Di her serdemê de emamê serdemê ku dibin tasarrufa Xwedê Teala de heye ku digihînin hidayetê. Di her serdemê de bênaber Resulên weliyên Xwedê hene. Di her serdemê de mürşîdê welî yên Xwedê ku heft qonax û çar teslîmiyetê bêjin hene. Di her serdemê de bêguman mürşîdekî wekîl, mürşîdekî welî, Resulekî welî û emamê wê serdemê heye ku em ê ji cihê herî nêzik bigêjin û bibin tabiyê wî. Hûn ê bêjin ez ê tawa xwe bigînim wan oceyê min. Piştî ku hûn jê didixwazin bigêjin Xwedê, hûn ê bi nimêja hacetê mürşîdê xwe ji Xwedê bipirsin. Vayê sûreya ne tayînkirina riya ku digîne Xwedê aîdî Xwedê ye. Vayê sûreya Maîde sî û pênc wesileyê ji Xwedê bixwazin. Xwedayê Teala Resulan wan bi xwe di her serdemê de dişîne. Ew beyan dike ku bêyê Resulan bişîne ezabê nade tu kesî. Ev yek di ayetê çel û çar ya sûreya Mûmînîn de tê îfadekirin. Di sûreya Nas sî û şeşan de armanca Resulan çi ye? Armanca Resulan ew e bê dawetkirina ji Xwedê re bila mirov bibin evdîn Xwedê û jî evdîtiya tabût xilas bikin. Ev ayet herîkatê Xwedê ji me re serdigihînin. Di her serdemê de îmamê serdemên mürşîdê asta herî bilind tê. Hemû pêxemberan îmamên serdema ku tê de dijiyan bûn. Di serdema ku pêxember tê de tunene bêguman bi wekaletî îmamekê serdemê heye li gorî ayeta secde bîst û çar. Piştî wê Resulên kewman tên, piştî wê jî mürşîdên welî tên. İmamên serdemê yê ku digîne hidayetê ne, Resulên kewman û mürşîdên welî jî yê ku dibin wesîlaya hidayetê ne. Xwedayê Teala eger mişdil bixwazin bigêjin bi ihsanê ku di deme bêguman digîne mürşîdî me û bi hidayetê digê dilê me, di dilê me de deryê nûrê vedike. Pîsînga me ber bi dilê me riya nûrê vedike her ku em zikirê dikin nûrên ku ji katê Xwedê tê nûra rehmetê ji riya şîfrekiriya ku Xwedê Teala vekiriyê derbas dibe û ji serî duyo rehmetê diherike dilê me. û bi wê rehmetê em dima Xwedî û şû kesî ku dibe Xwedî reşû şeva ku pênçemê bê îniyê givegirê dide li gorî Beqara çel û pênc çel û şeşav gava em mürşîdê xwe ji Xwedê re bixwazin bi nîmeja hacetê Xwedê mürşîdê wî rîşanî wî dide. Ew kes dero û tabî mürşîdê xwe dibe gava tabî dibe dest bi teskiyeya nefsê dike. Ew mirovê ku dixala destpêkê te dilê wî bi nozdeh afetan pêçayî ye, rojekê gava ku digêje zîkra daîmî ji afetan tu tiştek namîne. Nozdehep afet bi temamî ciyê xwe ji fesîleta re dihêlin. Wê demê tevî ku heya wê rojê di navbêra wî û mirovan de hirs, kîn, nefret û dijminatî hebû, gava dike ji zîkra daîmî di wî kesî de ji hirsê tiştek namîne, ji kînê tiştek namîne, ji nefretê tiştek namîne, ji dijminatiyê tiştek namîne. Ew kesê ku ji yê hirs dibin jî, kîn digirin jî, nefret dikin jî, dijminatiyê dikin jî, her tim hez dike, her tim hez dike, her tim hez dike. Di dilê wî de tenê ji bo hezkirinê ciheyî, ji bîrî hezkirinê tu tiştekî din dilê wî de tune. Gava em vê to bi êliber mürşîdê xwe bikin em ê anca bi tevskiyeya nesê bigêjin vî armancê. Xwedê Teala peyva kufrê di dilê me de derdefe, di dilê me de îmanê dinivîse sûreya Mücadele bîst û duto. Bi vê avayiyê bi delîla piştrasta bawerî em ê dest bi teskiyeya nefsî bikin. Tivega tenê ya teskiyeya nefsî çi ye? Zikr e, dûbarekirina navê Xwedê ya li pey hev. Wekî ku birayê min hîniye her ku em navê Xwedê zikir bikin nûrên fezê di dilê me de kom dibin. Nefsê me de heft xonaxan de teskiye dibe. Em ê xonaxan emare, lewame, mürîme, mutmaîne, raziye, marziye û teskiye yek bi yek derbas bikin. Behtewarî bi para cîgirtina hezkirinê di dilê me de girêdayî û cîgirtina hezkirinê jî bi para pexuşkirina dilê me de girêdayî ye. Pîvana wê jî 3 saet zikir e. Em di 24 saetan de çi qas zikir dikin? Dilê nefsa me di vê nîsbetê de ronahî dibe. Gava nefs de heft xonaxan de teskiye dibe, rohê me heft ratên asîmanan derbas dike û di teneborê de digê zatê Xwedê. û bi vê avayiyê em dibin dostiya Xweda, weliyê Xweda, ev teskiyeya nefsê ye. Belê xwişko birayê min hîniye ja bi tasfiyeya nefsê em digê ji zikra daîmî wê demê ev dinya ji me re dibe cinnet. Paqûzbûna tevahiya faktörên neyînî yên wekî hirs, kîn, hesûdî û heyfilanî jî dilê nefsa me û cîgirtina fezîletan lê çûna wan ancak bi tasfiyeya nefsê ye. Heft xonaxan teskiyeya nefsê, nefsa emare, nefsa lewame, nefsa mürîme, nefsa mutmaîne, nefsa raziye, nefsa teskiye her tim bi zikirê tê derbaskirin. Bi 13,000 zikran û digê ji zatê Xweda kes dibe dostê Xwedê, ew kes jî nefsa we heft xonaxan de teskiye dike.
و خوشکو برای بینین دلار آفتین کم دبن حسکرنا و زیده دبه کلینا چکاس و دیجیت چکاس ای دیجی دیلی وی ده نایه داخوازی و این حی فلانیه کم دبن ای دی افوکرن جیرا دبه بویرک نورمال و بفی آفایی هون دبن ولیه کی خواهده خوشکو برای منین دلال و چکاسی جوادی حزکن و نیجمار را بیجن پر لیبلی وکی کش زاروکان ده پرسن تجمن حزدکی ما پر چکاس پر مازن دستی قافتکی دی بیجا او کاس کفاکو اجوابه برسن بسیفاوی دی ناوان سالداردان جیانا و ده هیه یک گره کن هر زیده جی حزب کن خودی و اگر هون توازن بیگیجن وی آرمانجی گره کن ببین یک هر زیده خودی ذکر دکه گر هون ذکره بگین 18 ساعتان تسلیمیتا به دنا فیزیکی و هون بگین جسدی ست ونی نفسا تسلیم دکم شونا 19 آفتان 19 فضیلتین و بیجی دبن و هون ایدی دبن جمعه لیسان میروه که تسلیمیتا به دنا فیزیکی کریه میروه که حرسا و داورکینه لی بلی میروه که ده هر سه عالمان دجی آشتی و آرامی دجی او میروه نفسا خوش تسلیمی خوده کریه ودایت على ذكر فسكرية سورة مزاميل 8 ذكرى برجي فسكرية سورة أحسب 41 و ذكرى دائمي جي فسكرية سورة نيسا 33 وشكو برای من دلال اگر هون دوازن دریا و ببه جنت هون بیگو من مجبورن کو بگیش ذکرها دائمی نو استن دوازن بخواستن اگی هرم جنتی اگر هو دی بیشن از دوازن نیبیا بختواریه لبی دنیای بشم اردبا برانتیا و دیده ودای تعالی بیگو ما مادکینا بی ارماجی وی دمیجبو وجی افکرنا یندن داینا بختواریه جیدن را و جینا بختواریه دا استا هری بلند بکتی از امری غداییه کتی جواره دبیجم حزب بکن و حسکرین بدن نفرت نکن و نهیلن بین نفرت کرن تجبیر نکن گوتنین من اف دنیا جیه که کوی ایجایش یعنی اگر اون دوازن فید دروف و روشا و قواده جواره مناسب دیتیه بشن گره که هم بیگ و مانشتر بخوازن بگیشن اونی بعلم کد هر دماغ و اون دیشن ده یشبو هر تشتی شکل و حمدیه خواه بدم خواده بحث کردن یا بویر وان بریندار ناکن بویر و حاجس ناکن کونی کالبن وان کسین که هر زیده جیمنانتیا و دیکن جی افو بکن هر تشت هر روژا که در باز دوه و پیچکی زیده تر بحتواریه بده و اونه ببیشن گلو هر تشت پرخواشه یان به من و یادکه رحمه خودی فضلاوی و سلواتین بی لسر و حمو یان به ام جدیلی خواه جوا پر و پر حز دکن او جیش خودی پر حز بکن و جعالیه خودی پر بین حز کرن شمیرو وان پر حز بکن و جعالیه وان و پر بین حز کرن و ببمیروفین که حز دکن او جی بب جوان کسی که جهیلا هر کسی و جهیلا وده و بین حز کرن وده جوا همو یان راضی به